Belê na jî li stûdyo Elî Ewnî endamê Serkirdayetiya Partiya Demokrata Kurdistanê PDK mîvanê min e. Kek Elî bi xêr hatî. Zor spas. Li vîtiya me li raporta me temaşe kir. Yanî hûn li Rojavayê Kurdistanê alîkariya hinek aliyan dikin, piştgiriya hinek aliyan dikin ku ew alî rewşa Rojavayê Kurdistanê ewlekariya wê têk didin. Xerab dikin. Yanî hûn piştgiriya aliyên xerab dikin hema bi kurdî. Li gora ku asayîş û kontrol Eksî vê vajiya vê temam rast e. Rewş û reftara ku pkk yan muşteqatê wê PYD li wê dirê dike, têşkê wan a, têşkê pkk PYD li wê dirê dike, ew bûye sebebê têkdana ewlehiya Rojavayê Kurdistanê. Bêbeşkirina nîva herî zêde. Beşê herî zêde ji Rojavayê Kurdistanê di emeliya siyasî de, di beşdariya siyasî de û bi zora esker de xwesepandin eve bûye sebebê têkdana ewlekariyê. Ne emîn destkariya ewlekarî ew bi xwe sebeb in ku tu beşê herî mezin ê ce'da kurdî xwe nîşan dide. Ev xwenîşandan û ev meşa ku bo alayê Kurdistanê hatî û berî wê jî bo cenazeyê şehîda hate kirinê li ciyên dî nîşan dide ku PYD rast yanî piranî nîne. PYD û pkk xwe xistine zaviyeke gelekê xelet, xwe xistine kujiyekê şaş li dijatîkirina alayê Kurdistanê. Ev ala alayê sîmbola Kurdistanê ye, Lê ew dibêjin ev al ala we ye yanî. Ala rast nîne, ev ala alayê Komara Kurdistanê ye, alayê Pêşewa, jî dixwazin belkî vê ala xwe li ser alê din ferz bikin. Nexêr, ev alayê Pêşewa Qazî Mihemed e, alayê Kurdistanê ye, emanetê Pêşewa bûye li ba Barzanî, hatiye vê dirê li beşekê Ku azad bûye, sîxeyekî qanûnî wergirtiye, îtirafeke qanûnî ji parlemanekî qanûnî wergirtiye, bûye alayê Kurdistanê. Alayê te nîne, bes tu tu nikarî dijî wê jî bisekinî. Tu nikarî dijî wê jî bisekinî. Tu qebûl neke, bes tu nikarî dijî wê bisekinî. Çima meşên Be'siya li Sûriyê, li Rojavayê Kurdistanê azad in, li wê derê bêyî izna we meş dikin? Hûn dijatiya wan nakin çima beşê Kurdistaniyê serbixweyîxwazê ku îtiraf bi alayê Kurdistanê, bi dîroka gelê Kurdistanê, bi Komara Kurdistanê, bi şehadeta Pêşewa û Sedr û Seyf dikin, ew memnû in lê Be'sî azad in. Ev e sebebê têkdana ewlekariyê li Rojavayê Kurdistanê. Lê hûn tên tawanbar kirin yanî hûn weke ku bi rengekî adîlane hûn mudexeleyî Rojavayê Kurdistanê çima dikin? Em mudexeleyî Rojavayê Kurdistanê nakin. Yanî mesela li gora ku ew dibêjin hûn mudexeleyî Rojavayê Kurdistanê Kurdistanê nakin. Li serê ewilî li ser daxwaziya Rojavayê Kurdistanê, li ser daxwaziya her du aliya karên mezin hatin kirinê. Serok Barzanî wextekî zêde jî terxan kir bi wê ku her du alî Pkk li Rojavayê Kurdistanê û ENKS li Rojavayê Kurdistanê bigihîjin hev û pêk ve firseta gelê Kurdistanê Rojavayê Kurdistanê hatiye pêş statuyekê bixulqînin ku piştî dawî hatina vê rewşa ew lîstika Rojavayê yanî li Rojhilata Navîn tê kirinê piştî dawî hatina wê Kurd bigihîjin tiştekî. Niha PYD ne îtîfaqeke siyasî digel Be'siya kiriye li wê derê we ne digel opozisyonê kiriye maye li hewayî. Ev rewşe bi dawî tê, di destê PYD de Kurd nagihîjin tiştekî. Lewma jî em xemxoriya wê dikin, em nisîheta wan dikin, me mayê xwe tê nekiriye. Ku me mayê xwe tê kiriba quwet heye elhemdullah. Mayê çi me tê kiriye? Me nisîhet kirine. Ema gelê me li Rojavayê Kurdistanê dixwazin alê Kurdistanê hildin, pîroziya roja alê Kurdistanê bikin, ya da Komara Kurdistanê bikin, ya da şoriş û seldana Şêx Seîd bikin ya da Îhsan Nûrî Paşa bikin. Çima tu dijî wan î te? Çima xwe xistê wê zawiyê? Her tiştê neteweyî be kek. Bedaxewa, ciyê daxê ye niha pkk digel muşteqatên xwe PYD û PÇDK û nizanim PJAK û çi zanim pej PYPŞ û YPG û HPG û ev hemû pkk û muşteqat ya hemû vêga meelesef Digel Dewlet Baxçelî û MHP, digel Komara Îranê ketine yek cebhey dijî alayê Kurdistanê. Eva eyb e bo Kurdistaniyan ku bike digel Dewlet Baxçelî, digel MHP bikevine yek cebhey. Dewlet Baxçelî bi vî awayî dijî me ye. Çima tu dijî alayê Kurdistanê? Alayê Kurdistanê baba alayê te nîne, alayê beşekê mezin ê gelê Kurdistanê ye. Her nî li Bakurê, li Rojhelatê, li Rojavayê alayê Kurdistanê ye. Baş e kek Elî, we nikaribû hûn balansekê li Rojavayê Kurdistanê çêbikin? Balans çendîn îtîfaq li gel PYD hatin belê. Çendîn cara rêkeftin. Welat di dest we de ye. Belê rêkeftina Hewlêr Hewlêr ya yekem, rêkeftina Hewlêr ya duwem, rêkeftina Duhokê jî hatiye kirinê. Îmza wan jî hatiye ser. Salih Muslim li vê derê bûye serkidatiya wan li vê derê Salih Muslim nûnertiya me nake. Em biryarên xwe bi serê xwe dikin. Digel kê rêkeftin tê kirinê? Wan Hûn muxatab nabînin. Hûn muxatab nabînin. Hûn muxatabekî li Rojavayê Kurdistanê nabînin. Pê re bidin û bistînin ji bo ku bi kêmanî alîgirên we hene li Rojavayê Kurdistanê. Heval. Mesele ne alîgirê me ne. Bizane li Kurdistanê de beşekê Kurdistaniyan daxwaza serxwebûna Kurdistanê dikin. Beşekê. Kurdistaniyên maalesef daxwaza jêrdestî û bindestiya Kurdistanê koletiya Kurdan dikin bo jêrdestê Be'siyan. Ev reftara ku PYD digel û PYD û çi ewa dijî hêza wan e, ewa digel ENKS kirî, digel xelkê xwenîşanderên ku rêz li alayê Kurdistanê kirîn, ev ev reftar demokrasiya ela mezheb Bişar Esed. Ev e demokrasiya Bişar Esed e, bi vî awayî ye. Tu meşên kurdî bikî, axê xwe çi qumbelê newewî nebûn, bombayên atomî hebûn di destê wan de. Tiştekî bû, bo ewlewiya te têk diçe ez alayê Kurdistanê bînim û bibim, bi çi çima ewlehiya te têk diçe? Alayê Kurdistanê çi xetere li ser te? Helwesta we li hemberî Rojavayê Kurdistanê helwesteke di cih de ye kek Elî? Helwesta me hîç helwestek nîne ji bilî xemxorî û dilsozî bi wan e. Em me mayê xwe tê nekiriye, me alîkarî bo rê kirine. Pek PYD nikare înkar bike, pere jî jê re çûye, sîleh jî jê re çûye, erzaq jî jê re çûye, petrol jî jê re çûye, nexweşê wan hatine, wefdên wan hatine, şandê wan hemû asankariyek bo hatiye kirinê, lê divê ew jî rê bidin ber miletê xwe. Miletê wan gazinê ji me dikin dibêjin hûn in alîkariya diktatoriyetê dikin li Rojavayê Kurdistanê. Ê em nikarîn berdewam bîn alîkariya Rojavayê yanî diktatoriyeteka Kurdî vê carê. Heta vê gavê Be'siya ev xelkê şorişgerê ku dibêjin ewlehiyê têk didin, Ev xelkê hemû bi salan di zîndanên Be'siya de mayne. Çima ve xirab in? Gelek spas endamê Seroketiya PDK'ê Elî Ewnî mîvanê me bî. Zor spas kek Elî.